Tevî rewşa derbederî û dûrbûna ji Welêt, Partiya Yekîtiya Demokratîk (PD) di ravandina zarokên Kurd li taxên Helebê û herêma derbiderên Efrînê de berdewam e. Rêxistina mafê mirovan li Efrînê di raporteka xwe de ragihand ku welatiya Kurd ya bi navê Leyla Koto, hevjîna Seyfidîn ya ji gundê Meydanlî yê navçeya Raco, ji beriya sê heyvan ve bang li hemû rêxistinên mirovî û mafperwerî kiriye ku dengê wê bi aliyên berpirs gihîne, ku keça wê Yasmîna 14 salî ji 27 mijdara sala borî an ku 2019 de ji aliyê kadrên PD ve hatibû revandin û PD ew kes tevlî hêzên xwe yên leşkerî kirine. Heman jê derê daye zanîn tevî bang û daxwazên dayika Kurd ku ji nişteciyên taxa Şêx Mexsûda Helebê ye ji pêkanîna hevdîtinê bi berpirsên PD re lê PD îddia dike ku Yasmîn bi razîbûna xwe tevlî wan bûye. Bê ku ew dayîk keça xwe bibîne, lê tê guman kirin ku li taxa Şiqeyê fiyê Bakur rojhilata taxa Şêx Mexsûdê hatiye bicîkirin û tê perwerdekirin. Rêxistina mafê mirovan tekez kiriye ku ji ber neguhdan û xemsariya PD, dayika Kurd hewl da dawî bi jiyana xwe bîne û li pêş berpirsên PD madeya mazûtê li ser xwe de kir û hewl da xwe bişewtîne. Dîsa jî ew yek nebû sedema serbestberdana zaroka wê. Di dema dawiyê de li gor şopandina dezgeha Arkê, 5 zarokên Efrînê, Silva Nidal Îsa, Rîm Muhemed, Ehmed Nizar Hesen, Cemal Cabo û Yasmîn Seyfidîn ji aliyê PD ve li kampên derbideriyê û taxa Şêx Mexsûda Helebê hatibûn revandin. Tevî serbestberdana sê ji wan, li hên jî çarenivîsa her du zarokên bi navê Cemal û Yasmîn nediyar e.